Şeşê Sebatê salvegera erdhêja mezin a li Tirkiyeyê ye ku 53,000 mirov di bin kavilan de jiyana xwe ji dest dabûn. Li Amedê bi giştî şeş avahî xera bûn û 411 mirov mirin. Sê apartmanên ku xera bibûn li navçe Baxlera ye. Evra deprem roja depremê şeva depremê kat xorî evra bû însanê me di vir de rahmet kirin. Vê bînaya ev vê bînaya kêlekê jî ew jî xesar dî pêra. Hêjayê gotinê ye ku li Amedê apartmanên ku ziyana mezin li wan çêbû piraniyên wan li navçeya Baxleran e. Li Amedê bi giştî 5994 avahî di erdhêjê de ziyaneke giran li wan çêbû û heta niha 4158 apartman jî hatine xerakirin. Ji ber wê jî navçeya Baxlera bûye weka xirabeyeka mezin. Em dixwazin hinkî ji aliyê sitarê de yanî ji aliyê xanî de mesela hinkî daha ji wan re dikaribin bibin yardimcî û ji aliyê esnafa de hinkî daha zêdetir dikaribin bibin yardimcî. Artiyê van moloza xaniyê ku xera kirine, bînayiyê ku xera kirine waş xwe melû çêtir zanin van moloza temamî li erdê mane. Nan lê xwedî dernakevin ji me re dibe dûman zanî. Wextê ku erebe diçin tev dûman bi ser me de tê zanî. Hin avahiyên ku bûne kavil jî di benda xerakirinê ne ku ji rûniştvanan re xetereyek mezin çêdike. Özellikle li Baxlara xizmet tune ye. Ji bona depremê keseke bîna xira dikin ber wî awayê îşê xwe tam nakin ji ber wî awayê toz û toprax em tê de mehv bûne. Xelk paqijî dixwaze, îş û rastkirin dixwaze. Ber wî awayê em ji müteahhîta özellikle şikayetçî ne ew ê bîna xira dikin. Baxlar navçeyeka xizan e ku derfeta sendina xaniyên nû jî kêm e. Dewlet ji bo depremzedeyan li ser rêya Qerejdaxê li taxa Oxlaqliyê 13,000 xaniyên nû çêdike. Xenîme Guzel rûniştvana Baxlera ye. Dibêje qolonê apartmanê wan jî ziyanê dîtiye. Lê ji ber feqiriyê neçar mane di xaniyê xwe de jiyana xwe bidomînin. Lê orta xesar bû, em reviyan, em qed hundir de ranezan, em di camiya de bûn, em di dera de bûn. Û yekî esnaf çû kir orta az xesar. Ana em weka di mezel dane. Şevax dibe êvar dibe em bên kingê şevax bibe. Li taxa Şeyh Şamîlê 46 apartman hatine xerakirin. Ofîsa muxtara taxê ji depremzedeyan vala namîne. Cîk tune bûn, kirê xanî tune bûn. Tokî tabî yanî xizane pê ama eviya yetersiz bû jersî. Pênc xaniyên vî zilamê xera bûne. Lê li gorî şertê xaniyê nû divê li ser wan ji tapoyek zêdetir tapo tune bin. Pênc heb çû. Çi heva dikarî ji dewlet, dewletê çi heva dikarî bide te? Yek jî nedaye. Ya xanim ayrî bû. Sisê ber cezayê bû, ê her du layim ayrî bûn. Ê çima ya xanim hûn nadin? Got xanim min li ber navê te ye. Ê min got memû ber xanima te ne li ber navê te ye. Valahiyên apartmanên xerakirî ji bo qehwexaneyan bûye derfet. Her wisa gelek valahî jî weka parka erebeyan tê bikaranîn. Wîlayeta Amedê ji bo Dengê Amerîkayê da zanîn, ji 13,000 xaniyên ku wê ji bo depremzedeyan lêkin, 6989 xanî teslîmê xwediyan kirine û yên mayî jî wê heta dawiya salê teslîm bikin. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.